Mêrdîn, sembola xweşdîtinê, bajarê pirçandî, pirnetewî û piroliyê. Mêrdîn, şûnwarê gelên qedîm. Çetîn yek ji erebên Mêrdînê ye. Di beriya wî de bavûkalên wî jî di vê sûka qedîm de bûn. Ew ji malbatekî hunersaz e. Wek her roj, îro jî ji bo xweyîkirina xwe û zarokên xwe hate dikana xwe ya sedsalî. Ben Mardin doğumluyum. İsmim Çetin Batur. Ez li Mêrdînê ji dayik bûm. Bavê min jî destkariyê dikir. Lê wî mahfelan çêdikir. Derdora me hemî hosteyên destkariyê bûn. Min ji sifrê hez kir û min girt bi çakûçê. Ez dilgirtiyê vê karê me. Ben bu mesleği sevdim, bu mesleğe udandım. Çetîn çakûça xwe rayişt destê xwe û dest bi nexşê kir. Sifir di destê Çetîn de dibe wek hevîr û ew hewl dide ku sifirê ji nû ve biafirîne. Çetîn di temenê xwe de gelek motîfan nexşandiye û niha xebata wî li ser motîfa Şahmaran ango Şahê Maran e ku li seranserê Kurdistanê bi gelek dîwarên malê Kurdan de wek xemlek bû. Navê vê karê sifirkarî ango sifirnasî ye. Di serê mîxa min de elmasê ye. Bi çakûçê em sifirê dikojin. Ez niha li ser motîfa Şahmeranê dixebitim. Kahve fincanını yapıyoruz, sürahisini yapıyoruz, işlemesini yapıyoruz. Bêguman berî hemû miletên cîhanê firaqên sifirê li malên xwe bi kar dihanîna. Niha êdî tenê bûye çînciqên xemlê. Çetîn li aliyekî hewl dide ku nexşên xwe temam bike û li aliyekî din di nav xeyalên kûr de ye. Çok sattığımız ürün bizim şu anda şahmarandır. Bêguman gelek motîfên din jî hene. Ez wan hemû li ser firaqên xemlê dinexşînim. Berhema ku herî zêde em difiroşin şahmaran e. Ez bi xwe jî ji çêkirina wî gelek hez dikim. Hem ji bo emlandinê û hem jî ji bo xemla malan ev berhemeke bêhempa ye. Hem de tepsi olarak sunum için çalışıyoruz şahmaranı. Di zemanê berê de kesekî ku di nav sûka Mêrdîna kevn de bigeriya, ji bilî dengên çakûçên sifirkaran tu tiştek nedibihîst. Firaqên destkariya herî baş ji destê hostayên Ermenî derdiketin. Berhemên Ermeniyan hem cam bû û hem jî zêde li ber xwe dida. Lê niha tu hostayekî Ermen nîne. Ev destkarî ji Ermeniyan gihişte cem me. Berê li vê sûkê gelek hosteyên Ermen hebûn. Lê niha xalî ye. Tenê em çar pênc kes mane. Çetîn karê destê xwe xilas kir û Şahmaran li ser sifra ber wî dibirqe. Şimdi eskiden. Ez ê niha sêniyeke ku bi destê Ermeniyan hatiye çêkirin rêyî we bidim. Ev sinî 150 salî ye û hîn jî mîna ku doh hatiye çêkirin. Nexêr, nema êdî ew destkarî. Yên ku nihan tê çêkirin berredayî ne, bi kêr nayên. Ürünler ise hepsi fabrikasyon. Sifirkarî û bi tevahî destkariya huneriya Mêrdînê her diçe lawaz dibe. Her wisa daxwaz jî kêmtir e li gor heyamên berê. Sifirkarî bi dara zorê dewlet li serê çend hostayan hîn jî gîhan dide xwe. Lê wisa xuya ye dê di demeke nêz de wek desthuneriyên hemû Bakurê Kurdistanê dê telqîna wê jî were xwendin. Mehdî Mutlu Rûdaw, Mêrdîn.